Dem baş. Ez Kamî Şedadî me ji bajarê Tîflîsê ji paytexta Gurcistanê li gel we me. Îro mêvanê me parlamenterê Kurd ya Parlamenta Gurcistanê Îsko Dasinî ye. Tu bi xêr hatî keke Îsko. Ez dixwazim ji destpêkê ji rewşa siyasî ya Gurcistanê em hinekê pir kurt înformasyon ji te werbigirin. Em zanin cara sêyemîn tu êdî bû parlamenter, ji xwe me romal kiribû hilbijartinê de û partiyê we ewa çend sal e li ser desthilatê ye û hinek muşkile hebû di nav opozîsyon û partiyê de. Îro gihîştê kê merheleyê? Gelo rîsk heye ku partiya we desthilat ji dest bide? Niha çiqas parlamenterên we hene yê partiyê we û çend parlamenterên Kurd hene? Ya yekê ez şa me çi em dîsa carekê rastî hev tên. Rastî jî wadê bijartinê dîsa em hingî rast hatina me hebû. Bona Gurcistanê ez çi dikarim bêjim? Demek tîva 2012 de partiya me Gurcistanê de êdî dibe. Bû desthilat yani. Bûye desthilat rast e. Û evê partiyê de naka vê demê 89 deputatê me ne. Kurd tenê yek e. Ew cara sisiyê ez im. 150 deputatê parlamentê bingere, 89 deputat tenê yê me ne. Û partiya me rast e. Niha êdî hinekî polîtîk opozîtsiya hinek zêde dijî me dertê. Lê ez dikarim bêjim partiya me rastî partiyeke rast e, partiya qevîn e. Em diçin ber bi Ewropayê, em xwe ber bi Rûsyayê nagirin û ez bihar dikim wê partiya me dîsa wê bibe wisa ku hemû pirs Gurcistanê de wê bêne qedandinê. Ya serî ew e çi em dixwazin edlayî be Gurcistanê de. Niha ew partiyê din ê serê sêrî de qe ne jî vedişartin. Wana dixwast belkî Gurcistan Gurcistanê de edlayî kêm hebe. Îja çaxê partiya me bir pey wê yekê ewana dertên, ewana dadidin çûyîna tina ereba, rê dadidin. Lê niha pişta wana jî êdî tune. Ewana êdî per kêm bûne. Ewa niha dîsa bijartin hebû ya partiya me yê munîsîpalîtêta û me xwe xwe jî qe bihar nedikir çi wê partiya me haqa deng hilde, haqa cî bigire. Wisa ku partiya me niha pir qewîn bûye. Niha partîk heye kîjan ku heta niha nedihat wana qebûl nedikir, baykot dikirin lê wana îro hema wana got Partiya Gaxariyê çi em ê bên bikevine parlamentê. Loma jî ewana êdî dibînin niha sê sala partiya me wê dîsa seroktiyê bike Gurcistanê de. Wisa jî û loma jî ewana dibînin çi sê sala wê qet neyên nikaribin bên bikevine parlamentê û ew ê partiyê got çi em dixwazin bên bikevine parlamentê û kar bikin. Erê em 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 werin ser Kurda te got tenê vê gavê tu tenê deputatekî Kurd e yan parlamenterê Kurd di parlamentoyê de berê te jî yan dewreyên berê de çend Kurd hebûne. Ez dixwazim ya bizanibim. Li Gurcistanê hejmara Kurda çiqas e? Yani Misilman Êzidî ferq tine yani çiqas Kurd hene û mafê wan di destûrê de yani konstîtusyê de çawa hatiye parastin, çi maf hene? Demek hê wadê Sovetê de Gurcistanê de dima 40,000 zêdetir Kurd. Lê çaxê Sovet hilşiya Kurdê me ji vira çûn û vê demê ez bihar dikim nêzkaya 10,000 Kurd dimînin. Niha mafê me kê vira dijîn mafê gişka yek e. Konstîtutsiya me tê qebûlkirinê firq nîne. Tu çi dînî, çi miletî mafê gişka yek e. Lê helbet milet hene kîjan ku gelek me zêdetir in û hin jî ewana gişk cîkî dimînin. Em bêjin ya Azeriya ya Ermeniya du deputatê Ermeniya hene, du deputatê Azeriya hene û tenê deputatek ez im. Lê vira hene miletê din ê kîjan ku pir. Kurda zêdetir in. Deputatê wan nîn in. Ez dixwazim bêjim çi dewleta Gurcistanê qedrê miletê me rastî digire û deputatê me naka êdî eva ez im cara sisiya bûme deputat. Hergî em gişk tevayî bimana, nêzîk bimana, kêleka hev mey bikaribiya mektebê dewletê de jî belkî derzê kurdî bidana kurda. Lê îja niha hene mekteb kî derê ku du kurd tê de hîn dibin. Lê hergî kurd dixwaze, kurd dixwazin çi bi zimanê wan derz bêne, zimanê kurdî derza derbas bin, ew dikarin em bêjin çêke, em bêjin roja vîxanê, roja hêsabûnê û zarê xwe berkî hîn kin. Ez dikarim bêjim çi helbet çaxê em mezin dibûn, me gişka kurmancî em gi diaxivîn baş, mala bavê xwe de em dibûn, nedibûn me Kurmancî xeber dida hemû tişt. Naka eva êdî hilbet kêm bûye. Naka zarok pêşiyê hîn dibin zimanê gurcî, îngilîzî û paşê jî hilbet zimanê dê bava. Lê hene ez bawar dikim niha nîvê zaf zimanê xwe dîsa yê biçûk diaxivin, xeber didin û wê miletiya me, kurdîtiya me wê vira anda nebe. Hinekî a berê de dê bavê me em dibûn nedibûn me re kurmancî xeber didan. Niha kêm e niha gişkî dî zimanê gurcî, îngilîzî diaxivin û loma jî kêm bûye zarok dibin ewana çapa me nizanin kurmancî lê hene kê ku zanin helbet. Ez dî nabêjim erf edetê me ewa jî gişt Tê xayîkirinê. Mîna berê na lê tê xayîkirinê. Lê niha dewletê din de jî ez bihar dikim êdî ewa yeka hinekî hatiye hildanê. Kurmancî hemû ciya jî diaxivin. Tê bîra min çaxê cara pêşî ez emrê xwe de çûme Tirkiyeyê. Îja kurda kurmancî nav hev de xeber dida lê ay mîna niha tê bîra min wana nikaribû wisa biaxiviyana çi gişka bibihîsta ew ziman. Lê bal me me hinkî jî kurmancî me diaxivîn normal. Lê naka ez zanim Tirkiye jî dî giş kurmancî diaxivin. Hene dewlet kî derê îzin nîne biaxivin kurmancî. Na nînin ez bêm êdî tune ne yêsa. Ya min dilê min gelek şa dibe çaxê ez diçime Kurdistanê hê sînor derbas dibî êdî kê wê derê kar dike kurmancî tu jê re diaxivî. Ewa yeka helbet. Pir tiştekî baş e. Dilê me şa dibe. Mîna niha tê bîra min, cihal jî hatibûn û ecîmayî diman. Divê vira polîs jî kurmancî diaxive. Ew çi ye? Divê çi diqewime? Ez tiştekî jî dixwazim zêde kim. Vira polîsa Georgiayê de dixebitin kurdê me, êpêce. Hene yêsa ez qe wanan nas nakim û têne bal min û tevî min kurdî xeber didin û dixwazim bêjin çi ew kurd in. Esa ku bal me ev problem tune. Mamosta yek ji pirsgirêkên giran yê pir giring li Gurcistanê û ne tenê li Gurcistanê heta li Ermenistanê jî heye mesela bawerî û miletî. Gelo ev pirsgirêk yani ev êzdîbûn, kurdbûn hêjta ev mesele bi awayekî cidî dimîne. Ev Dewlet vî îşî teşwîq dike, han dide. Yan ev parçebûn di nav miletê bi xwe de çêdibe. Sebebe vê parçebûnê aliyê baweriyê de çi ye û çareserê wî çi ye? Belê. Sed heyf. Lê ev problem îro vira jî heye, nav miletê me de heye. Ez xwe xwe hê bûm nebûm me gişka zanibû çi em kurd in. Dînê xwe de ez êzdî me. Bavê me, dayikê me vira 90 selef, nodî zêdetir gişk dînê êzdî diman. Niha kê dînê xwe îro, îro hemû tişt wî alî ve hinekî hatiye guhastin lê hûn bahar bikin. Dîsa sedî 90 gişk dibêjin divê em kurd in. Milet hizbûn ew tiştekî mezin e, ew eseyî ye. Çimkî hergî ku em hev miletekî em em nevêjin çi em miletek hergî em kurdîtiya xwe hez nekin em vêya indakin vêya xirabtir wê tiştek tune be. Dînê te tu dikarî biharkî Şems yan Îsûs yan ya musulmaniyê. Kê dînê wî çi ye? Bira mirazê dînê wan wan bibe, mirazê wan dînê wan bibe. Lê milethezbûn eva tiştekî eseyî ye. Û elbet mala me de eva yeka heye. Ocaxa min de jî û 90 selefî, sedî nodî zêdetir vira gişk dibêjin em Kurd in. Em haqasî cara niha înternete de dibînin gelek dibêjin em êzdî ne, ne Kurd in. Ez hesab dikim eva elbet gere bê hildanê hêdî hêdî. Gere tevî wana biaxivin, gere zêde polîtîkê me bona wê yekê kar bikin. Belkî ew problem gere nav miletê me de nîbe. Gere bê hildanê. Û ez bawer dikim wê êsa jî hebe. Çimkî em zimanekî diaxivin, kal bavê me yek bûne, em se erdekî bûne. Û ewa yeka gere dirêj be, em hemû tiştî bikin bona wê yekê, belkî ew problem Kurdistanê de pêşiya pêşiyê tune be. Kurdistanê de gere pir bona wê yekê kar bikin, ev problem belkî bê hildanê. Ewa yeka rastî heye, êzdiyê me geleka dînê xwe guvastiye. Bûne xirîstiyan, musulman pir kêm. Dibine yaxov, ewa yeka jî heye. Lê xwe hûn zanin, ewa tu nikarî dadî, qet kî, bêjî na, îzin nîne. Ewa îzna bende ye, tu kê bihar dikî, wêya dikî. Bona min, dilê min de, hişê min de serî ew e çi Kurdîtiya xwe em inda nekin, miletheziya xwe em inda nekin. Helbet baş e merî dînê xwe neguhêze, lê tu nikarî bêjî wana na. Dînê xwe îzin tune biguhêzî, nikarî bêjî. Çimkî ewa ewa êdî dilê meriya de, hişê meriya de ça ne wisa diqewime. Em nikarin bêjin. Na hene Kurdê îsa kîjan ku dizewicin û jintî tînin miletê mayîn. Kêm in lê tiştê îsa jî hene. Ê tê çi bikî êdî êzdîtî bi erf edet êzdîtî êdî nîne. Hergî tu zewicî te miletê dinê xwest tu êzdîtiya xwe inda dikî. Êdî bira herekî ser xwe bixebite bona wê yekê. Ez xwe xwe 72 wek bavê xwe wa êzdî me dînê xwe bihar dikim û dînê me rastî dînekî normal e, baş. Lê yê dinê hemû tişt yê gişka dilê wan de ne ev yek. Mamoste careke din dixwazim vegerim ser erkê te yê parlamenterî. Ewa sêyemîn car e wekî me dest pê kir de got, Qet di parlamentoyê de wekî parlamenterekî Kurd te çi pirsa Kurda rakiriye yan jî daxwazên Kurdan çi bûn ji te wekî parlamenter ku tu wana di parlamentoyê de bînî ziman ku ewa daxwazên xwestekên Kurdên Gurcistanê ne? Kurda belkî bibin endamê parlamentê ku te asa nîne. Ça min we re got, birê Azerî û Ermenî pir zêde dimînin, loma jî kvotê wan hene. Du hev Ermenî ne, du du Azerî ne. Kurdê me hey care hebûn, hey care tune bûn. Ez çi endamê partiyê, îsa ez bûme endamê parlamentê. Niha çi digihîje min pirs Kurdîtiyê ku min daniya, problem ku hebû na helbet min ê daniya. Problem tiştek nîbîye. Û ez eseyê kete bîra min dixwazim bêjim çi Premier Mînîstrê Gurcistanê Georgiyê serekwezîrê me Îranê rastî Barzanî hat. Wê derê ewana rasthatina wan hebû. Nêçîrvan Barzanî. Lê ça? Nêçîrvan Barzanî min teklîf kir. Kurdistanê konferensek çêbû, min teklîf kir û rastî min hat. Ew ya gote min de got 15 deqa min û premierê dewleta we me bona te em diaxivîn. Dibêje min de ez gelek şa bûm. Ay tiştekî ha jî hebû. Ez dixwazim bêjim çi dewleta Gurcistanê, miletê Gurcistanê û em, em yek in. Demek îzna me hemû tişt yek e. Vira êzdiyê me nayêşîn, kurdê me nayêşîn. Em dizanin hêjmareke karsazên Kurd li vê derê kar dikin. Gelo ji Gurcistanê jî karsaz diçin Kurdistanê ji bo karkirin? Yanî perspektîvê pêwendiyên aborî û bazirganî di navbeyna her du welatan de tê çawa dibîne? Vira organîzasyê dewleta Georgiyayê de kar dikin. Rûniştvanê me yê miletê me. Hene ça sawcî jî, hene polîsê de pir, hene organîzasyê dewletê de jî kar dikin, hene yêsa kê ku neqşe çêdikin. Çi digîje wê yekê kar kar hebîya. Ez zanim çi Kurdistanê de ê pêçe miletê Gurca kar dikin. Hemû di bîznesmenê Kurda gelek hatine vira învestîtsiyê dikin û bîznesê wana jî normal diçe. Ez çend hewa ji wana nas dikim. Rasthatinê me jî tevî hev heye. Perspektîv ez bihar dikim wê hê zehf be, wê hê çêbe. Hergî paşê organîzatsiya konsulstva çêbe ya Corciyê Kurdistanê de çûyîn hatin zêde be. Çimkî niha Kurdê me hene kê ku qe nikarin bê vîze bêne vir. Çimkî Yewropa heva dike hinekî problem û ez mecbûr im alî wana jî wan Kurda jî bikim têlê dixim em bêjim vira dibêjim û isa Kurdê me ê pêçe têne vira de. Ez ez dikarim we re bêjim çi îro bîznes Kurdistanê de pir pêş de diçe. Esa ku hergî hûn bên hûn învestîtsiyê bikin ez zanim hûn ê poşman nebin. Vira yê hemû dewleta tên naka bîznesê vedikin û xwe re heta mal jî dikirin belkî vira bimînin. Ez vêya dikarim bêjim. Vira problem gere nîbe. Hergî hebe jî va em vira ne. Eva siyaseta partiya me ye. Eva partiya me lap ev problem ji Georgiayê derxist. Miletê din ê gişk dikarin bên vira învestîtsî bikin û wisa jî helbet kurdê me kerem kin, werin, bîznesê bikin û ez bihar dikim wê hemû tişt baş be. Heta hetayê. Gelek spas mamosta. Pir mînetdar im ku tu wexta xwe veqetand ji bo me vê hevpeyvînê careke din spasiyê te dikim. Belê em ji Tîflîsê ji paytexta Gurcistanê Îsko Dasinê parlamenterê yekane parlamenterê Kurd ji meclisê Tîflîsê kirin mêvanê we.